لا 2019 ئاگرکەوتنەوە لە دارستانەکانی ئەمازۆن بەڕێژەی لە 182 بە بەراورد بە ساڵی 2018. کوردستان 24 کاتژمێر ڕاستەوخۆ. دەم باش گۆدار و تەماشەوانین هێژا بولتەنە پێنجێواری گەلوەمە سەرنوچەیان دەست بێت. سەرۆکێ گشتیە جەهەپە ڕاگەهان divê pirsa kurd di jêr banê parlamentoyê de bê çareserkirin û take partiya pirsa kurd çareser bike jî CHP. Civîna Parlamentoya Iraqê derbarê projeya yasaya qerz di civînê de ye û tê pêşbînîkirin îro deng li ser vê projeya yasayê were da. Li Herêma Kurdistanê 772 kesê din bi korona ketine û hejmara pêketiyan li Herêma Kurdistanê jî 86,000 kes derbas. کنگره پنابران لی شامی بردوام که روسیا زیدتری میلیارد دلار جو آلیکاریا سوریه ترخان. سروک گشتی CHP Kemal Kiliçdaroglu di civîna nirxandina masaya aboriya partiya xwe de li ser pirsa peyamnerê Kurdistan 24 ya di dema ve de hûn dê ji bo bajarên Kurdan ku ji ber çareserkirina pirsa Kurd paş ve mane polîtikayek taybet aboriyê birêve bibin yan na axivî û got. Belê em dê plansaziyek taybet ji bo herêmên rojhilata Anadoliyê birêve bibin her wiha Kiliçdaroglu li ser pirsa Kurd jî axivî û got pirsa Kurd divê dibin banê parlamentoyê de bê çareserkirin û teka ne partiya ku pirsa Kurd çareser bike jî CHP. Türkiye'nin en temel sorununu parti çıkarları penceresinden değerlendirmeyeceksiniz. Devlet Türkiye pirsa herî bengehên di çarçoya berjewendiyên partiyan de neyê nirxandin. Devê ji bo berjewendiyên valê dibê nirxandin. Heke pirsa Kurd heta îro nehatibe çareserkirin, ev berpirsiyariya saziya siyasetî ye. Navnîşana çareseriyê jî parlamentoyê. Vê li ber bê çareserkirin. Hemû hûrgilî di rapora me de heye. Vê pirsgirêkê ji xeyl me tu partiyek çareser nakin. Li aliyê dem bêguman em ê ji bo herêma rojhilata Anadolu û başûrê rojhilat plansaziyekî taybet ya aboriyê birêve bibin. Wê ji bo pêşketin û geşedanî stratejiyekî taybet bê birêve birin. Wê sektora taybet ji bo ku li herêmê ve berhênanê bike bê teşvîq kirin. û wê ji bo maveyekî dirêj bac ji wan nêîstandin. Ger sektora taybet neçû, divê devlet here razemenî bike. Mesela wan bajarekî pir xweş e. Divê bibe navenda cazîbeyî. Li Diyarbekirê jalî di rewşenbîr siyasetmedaran û nivîskaran ve êrişên PKK yên hember başûrê Kurdistanê bi daxuyaniyekê hat şermezarkirin. Di daxuyaniyê de hata majekirin ku helwesta PKK ya başûrê Kurdistanê û helwesta hêzên ku dixwazin destkeftiyên Kurdan têk bibin heman helweste û hişyarî hat dan ku hemû serxwebûnxwazên Kurdistanê ji van kiryaran bihirsin. Piştî êrişa PKK Bertekên li dijî êrîş û helwestên PKK yên hember başûrê Kurdistanê de didomin. Vê carê jî ji aliyê 200 rewşenbîr nivîskar û siyasetmedaran ve kiryarên PKK'yên li başûrê Kurdistanê bi daxuyaniyeke hevpar hat şermezarkirin. Di daxuyaniyê de hat amajekirin ku êrîşa hember dahata Kurdistanê, êrîşa hember gundewarên Kurdistanê, êrîşa hember pêşmerge, tê wateya hevalbendiya hêzên ku dixwazin statûya başûrê Kurdistanê ji nav bibin. got ku ez desthilatdarî nîzama Kurdistanê nas dikim. Di daxuyaniya ji aliyê mafnas İbrahim Güçlü ve hatî xwendin de hat amajekirin ku amadekariyan dikin li ber parlamentoya Kurdistanê jî daxuyaniyek bidin û helbetek jî bidin destpêkirin. Şengal ciyekî stratejîk e. Nivîskar û lêkolîner Ömer Özmen anîzmên ku divê herkes bizanibe desthilatdariya rewa ya başûrê Kurdistanê heye û ji bilî wê tê hêz nayê qebûlkirin. Çare divê PKK destpêkê de bang lê bête kirin ku rêbazekî aşîtiyane ji başûrê Kurdistanê vekişe. Di konjonktûra cîhanê herêmê de van mehê dawîn de hîkî guhartinê bingehîn pêk têne.
Yani vak nezik boyuna heze Kürt le Rojavay Kurdistan'ı. Yek le Amerika'yı guartına serukatya Amerikan. Yek de rojelatı derya spirak bu yere tıkabımın. Az vakti ederdikim ku devletin dagirker ve nav leygerin erdekinan. Bakan nikarın destevardanı başarı Kürdistan'ı bükün. Vak hezeki operasyonel PKK bikartinin. PKK karşısında tutumu netleşmesi gerekir. Di daxuyaniye de balhata keşan ku di demekî girîng û stratejîk a rojhilata navîn jê derbas dibe de û Kurd hem destkeftiyên xwe diparêzin hem bo destkeftiyên nû hewl didin, êrişên PKK di jî Kurdanin. PKK herîşê li ser pêşmerga Siyasetmedar Ahmet Acar amaje kir ku ji devla ku em başûrê Kurdistanê wek çavê xwe biparêzin ku deriyê rewa yê qada navneteweyî ye bo Kurdan di ser de êriş tê kirin. PKK heger dejwa ew xwe neberdî ser dijminatiya Kurda û herema Kurdistanê û pêşmerga PKK ez bawerim wê gelek zerarê mezin ji Kurda bînê. Em Kurdê bakurin. Em bangî PKK dikin, em bangî kesê destekê dine PKK. Dev ji vê ew ê got PKK li ser Kurda di lîzê dev ji wa berdin. Di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku başûrê Kurdistanê tevî hemû astengiyên ji dijberan tê, dîsa jî bi hemû hêza xwe hewl dide ku Kurd li Rojavayê Kurdistanê bibin xwedîstatû. Lê ser halê xwe re PKK êrişî başûrê Kurdistanê dike û hişyarî hat dayîn ku êrişên PKK di heman demê de rêgirin ku Kurd li Rojavayê Kurdistanê bibin xwedîstatû jî. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır. Bilêkiryarên PKK'in dişî herêma Kurdistanê em derbasî Diyarbekirê dibin. Abdulkadir Aydın, serokê bereyê Komeleya Mafê Mirovan ya Şaxa Diyarbekirê mêvanê min e. Dembaşkekê Abdulkadir